Di aliyê çandî de em ji çand û edetê xwe, urf û rastiyên xwe yê em pê hatîn naskirin, me xwe pê pênase kirî an jî nas bî nasnama me. Em ji wê dûr bikevin, ev tê wê wateyê asîmîlasyon pêş ketiye. Niha zimanek me heye. Mesela em ê zimanek ji nû ve çênekin. Yan jî tiştek wisa em ê nekin. Nabe ji ber ku tiştek heyî ye. Hem heye hem jî bi vê lêkolînê me îspat kir ev ziman tiştekî bêqisûr e. Yanî biwezbet e. Belkî jî mirovtî bi ser zimanê kurdî re ji zimanê nîşanê derbazî zimanê peyvê bîye. Ev tiştekî pir girîng e yanî ne tiştek muhteşem e. Tu zanî. Ê girêdayî vê halê hazir di demên dawî de lêkolînên li ser zimanê kurdî hatîn kirin ji ber ya niha ji Seydayê Mele Celadet Bedirxan bigire heta bi roja me. Lêkolînên wergerî ne. Mesela alfabaya zimanê kurdî ji zimanê tirkî wergerandine, dengên wê taybet, zanî. Rêzkirina santaksê hevokê wek heza, navê pîvanên an jî em bêjin qewlên hevokên, qewlên peyvan, qewlên fîlolojiya kurdî, qewlên fonetîke hemî wisa hatine kifşkirin. Ji ber ku wisa hatiye kifşkirin û ev ziman zimanek pir kevn e, Tu nikarî bi zimanek dî ewî pênase bikî. Dema tu bi zimanek dî pênase bikî haveynî wî xira dibe. Çimkî ew heye. Heke tune be hadê wê zimanekî nû çêke. Ema ev tiştek heyî ye û pir mukemel e. Girêdayî vê dema tu ewî tînî li ber bi ber zimanekî nû yê heta em dikarin bê jêdera xwe ji wî girtî. Tu li ber pênase bikî wê demê haveynê yê kevin xirab dibe. Me got demek dirêj nakokiyên me yê em nakokiyên me yê zimanê em bi kar tînin di dibistanên de û yê behsa wî tê kirin hebîn. Mesela devê kê devê xwe vetiye got zimanê kurdî zimanek pir dewlemend e. Heta piştî me parêznameyên serokatiyê xwendin êdî heqîqeten jî em gihatin encamekî Kurd xweyê zimanek, çandek pir dewlemend, pir mezin in. Pir esîl, pir pêşketî. Heta gava dijî min got ya, îhtîmalek pir mezin di destpêka dîrokê de mirovtî bi ser zimanê kurdî re ji zimanê nîşanê derbazî zimanê peyvê bûye. Aha. Madem kî zimanek ev qa kevn e, ê ji kevntiya wî zêdetir jî mesele em ji me de heta bi roja me bifikirin. 2600 sal derbas bîne. Di 2600 sala de li gel ev qas êrîş û qedexe û tofana şaristaniyeta navendî û nizanim qetilkirin û nizanim çi kirin, ev ziman hê jî tiştek ji spehîtayiya xwe winda nekiriye. Wê demê razek ya vî zimanî heye. A li gel vê jî mesela demek dirêj min mamostatî kir. Piştî hingê min şanogertî kir, derhênertiya şano kir. Min senaryo nivîsandin. 2008 min pirtûka xwe ya bi navê Dicle Xemgîn Diherike roman nivîsand. Di vê pêvajoyê de yanî di vê rêyê de, di vê rêvantiyê de ev nakokiyên di mejiyê min de bêhtir zelal bîn. Ev zimanê em pê dinivîsin, ev santaks hevoka em dinivîsin û ev zimanê behs tê kirin na kêmekî ferqa wa heye. Mesela bi taybet piştî bi navê zimanê akademîk rêbazek jî derxistin, şeklekê zimanê kurdî derxistin. Ê ew qet hema qet ne di rûnişta mesela werger bî. Û çûne zimanê xelkê anîne, werger kirine, pîvanên wî, quralên wî, qewlên wî, hevoka wî, nizam bin hevokên wî, nizanim endamên hevokên, her tişt li wê gorê werger kirine û wekû zimanê kurdî ajotine pêş û navê jî kirine akademîk. Ê ev yanî şaştiyekî di vê dê de hebî, me şaştiyekî mezin di vê dê de dît. Piştî me parêznameyên serokatiyê jî xwendin, tama êdî bi giştî ew tarîtiya heyî, ew tarîtiya li pêşiya me ya heyî ronahî bî, wate zanista heyî ya di roja me de zanista heyî ya em dibê zanista civakî, her tiştê wê ne pî ne xwedayî ye yan jî dibe ku ne rast be. Dibe ku hin tiştê hebe ji aliyê vê zanista pozîtîf pozîtîvîst ve were paşçavkirin, were înkarkirin, ji nedîtî ve were. Eva hemiya hişt em li ser zimanê kurdî lêkolîn bikin. Ev pêvajoyek xwe nêzîkî 20 25 sala tajo ya em bêjin nakokî û lêkolîn û enza çi. Lê 2019ê destpêka 2019ê min dest wekû pirtûk dest bi nivîsandina wê kir. Destpêka 2022ê de jî min xilas kir. Ji beriya vê em bêjin 15 roja ev pirtûk ji aliyê weşanxaneya Sîtav ve hat çapkirin û niha destê xwendekaran de ye. Di fîlolojiya yanî di zanista fîlolojiya di roja me de weko zanista ziman tê zanîn, di wê dê de peyda nabe. Ya tiştekî bêhemsal e. Em dibê ya tiştek kesnedîtî ye. Yek, di hemî zimanên heyî de wate li peyvê hatiye barkirin. Di zimanê kurdî de wate li tîpê hatiye barkirin. Tîpê. Di zemanekî dîrokê de ki ew zeman zanista dîrokê de jî cihê wê nîne, yan diveşêrin yan bi zanebûn diveşêrin yan jî nizanin, ez di wê qenaetê de me bi zanebûn diveşêrin. Di zemanekî dîrokê de, pêvajoyekî ya dîrokê de em ji wî zemanê re dibêjin zemanê berpanîr. Di vî zemanî de şaristaniyetek pir pêşketî heye. Ev şaristaniyet ji aliyê jinên Kurd ve tê rêvebirin. Aha. Niha di vê şaristaniyetê de îhtîmalek pir mezin li gor me lêkolîn kirî, dibistan her tiştê di roja îro de heyî belkî pir pêşketîtir di wê şaristaniyetê de heye. Nixwe heke ne wisa be, ne mimkûn e zimanek bi vî şeklî were çêkirin. Jiyan kirine 21 parçe. Her parçeyek ya vê jiyanê bi radengekê, em dibêjin radeng. Halê hazir di kurdî de dibêje tîpên dengdar. Ez dibêjim ne dengdar, ji we re em dibêjin radeng. Ji yê dengdêr re jî ez dibêm dengdar, ez niha halê hazir di vê xebatê de em ji we re dibêjin dengçêker yanî a, e, ê, i. Ev dengçêker in, yê mayîn jî radeng in. Radeng çi ne? Radeng ew tîpên kombînasyonekî sembolîze dikin. Kombînasyon yanî malbatek ya peyva sembolîze dikin. Li vê de dengçêker hene. Halê hazir tîpê jê re dibêje dengdêr. Dengçêker jî her yekî wateya we ya cuda heye. Î aîdiyet e. Yanî aîdiyet e. Wateya aîdiyetê li îyê hatiye barkirin. Ti têkiliya wê nêr re, mêr re yan jî erd re, ezman re nîne. Tişta î pênas bi îyê tê dengkirin aîdiyetê îfade dike. We î ye. We war e, welat e. Î aîdiyet e. Yê aîdê welat, yê aîdê war, yê ne xweyê wê. Ema dema dibê wê ê xweyî ye, we dîsa war e, ev dibe xweyî. Wate, me got ya, em hingî gerhan, me ne peyvek, ne remzek, ne sembolek, ne pêvekek di zimanê kurdî de aîdê mêr nedît. Mêr bi dayika xwe hatiye pênasekirin, bi jinê hatiye pênasekirin. Di mantiqa vî, di mantiqa avakirina vî zimanî de jin merkez e. Dema em dibê bajarî, em dibê dîrokî, em dibê civakî, em dibê nizanim mexmûrî, em dibê nizanim çi, çi, çi her tiştekî iyê pê ve tê, em aîdiyetê lê bar dikin. Têkiliyekî xas, taybet ya î û nêrtiyê bi hev re nîne. Ez ji hemî kesên eleqederê zimanê kurdî re bang dikim. Em ew sînorên di mejiyê me de xelkê ava kirîn em wa bişkînin. Em wa neşkînin di wan sînoran de nav wa sînor de tiştek aydê me bi xwe nîne. Ne zanista civakî, ne dîrokî û ne jî tiştek dî aydê me nîne. Di 5000 salên dawî de tiştek aydê me nehiştine. Lazim e ew sînorên di mejiyê xwe de em derbas bikin, ji bo em bikine rastiyên xwe, rastî me li pişt wa sînoran e, ji derveyî wa sînoran e. Ev xebat jî eslinde xebatek wisa ye. Me ew sînor şikandi. Dema me ew sînor şikandi em gihatin rastiyê. Nixwe xwegihandina rastiyê tiştek ewqas zehmet nîne. Kê va sînora bişkînê bikiyê? Zaten pêvanên zimanê kurdî di nav de ne. Tenê bila em bikaribin rast Ji vê kompleksê serbixwe, ji kompleksa bindestiyê serbixwe xwe bikînin, lêkolîn bikin. Lêpirsîn bikin yanî, felsefa wê bikin. Ev tîp çima çêbûye, ev peyv çima çêbûye, çima hatiye vê dê, çima diçe wê dê. Zaten hemî nav hev de ye yanî. Bersîva wê di nav rastiya wê de ye. Ya muhîm em bikaribin bi berçavkên xwe yê deynin, berçavkên xelkê dayîn ber çavê me deynin, bi çavên xwe yê tazî lê binêrin. Çavên xwe yên serbixwe bi tazî yê kurdîtî lê binêrin. Heta niha ev nehatiye kirin. Û divê kesên vê qadê ve eleqeder an jî xwe eleqeder dibînin, lêkolînên wa heyîn, têkiliyê xwe bi hev re çêkin. Guhdarî hev bikin. Ji nûbînê nerevin.